هەواڵێ هێژە ئەف سیانینگەها فەقیە تەیران قەناڵا منە و ez li ser xebata dikim li ser zimanê kurmancî xebata dikim zimanê kurdî ez dixwazim tiştekî wisa çê bikim li ser YouTubeê wek tu zane divê em zimanê xwe têxin jiyana xwe em her tiştê bi zimanê xwe bikin weke mînak lêgerîna bi zimanê xwe ve bikin li ser Googlê lêgerîna bi zimanê xwe ve bikin tenê bibîne wê dema ku tu bi zimanê xwe ve hinek lêgerîna bike li ser Googlê tu hinek lêgerîna bike tenê bibîne pir çavkanî hene ji bo kurmancî lê wê dema ku tu bi tirkî lê digere tu hinekan nabîne ji bo ku evên ku par vekirine peyvên ji bo peyvên tirkî nekirinê ji ber vê yekê divê hûn lêgerîna bi zimanê kurmancî bikin hûn ê bibînin weke Wikipedya Azad min çend vîdeo li ser Wikipedya Azad jî çêkir ew bajarên hemû Kurdistanê dibêjin wek tu dibînî li ser ekrana me ez divêm tu dikarî here ser YouTubeê zanîngeha feqîya teyran bigere û beşdarî li qenala min bike û bi hevalê xwe re par vebike û tu dikarî vîdyoya min re temaşe bike wê tişte re bibe baştir ji bo ku tenê fehm bike ku kava zimana ez çawa zêvî zimanî têxim jiyana xwe tenêviya pir xweş fehm bike ji ber ku wê dema ku ez va tiştana dikim ez dibînim ku jiyan pir zêde dikeve nav jiyana me û em pir zêde hin dibe zor spas.